Kongresê Amerîkî du tomet arastî Donald Trump Serokê Amerîka kirin û bi bêhtira dengê endamê Kongresê Amerîkî Donald Trump wê li pêşiya Encûmenê Pîrên Amerîka wê were dadgehkirin. Şeva borî Kongresê Amerîka her du tometên bikaranîna desthilatê ji bo berjewendiya xwe û dirustkirina astengiyan li pêşiya karê Kongresê Amerîka arastî Donald Trump Serokê Amerîka kir. Di rûniştina Kongres de proseya dengdanê ji bo sepandina tometan bi ser Trump de birêve çû. Bi dengê 203 endamê Kongres tometa bikaranîna desthilatê ji bo berjewendiya xwe bi ser Donald Trump de hate sepandin. Herwiha bi dengê 229 endamê Kongres tometa dirustkirina astengiyan li pêşiya karê Kongres bi ser Trump de hate sepandin û biryar hate dan ku Donald Trump Serokê Amerîka li pêşiya Encûmenê Pîrên Amerîka were dadgehkirin. Piştî ku Kongres tomet bi ser Donald Trump de sepandin, Donald Trump ragihand ku dijberên wî yên demokratî hewl didin dengê bi dehan milyon welatiyên Amerîka ku di sala 2016 de biryar dane ku Trump bibe serokê Amerîka bê wate û bê nerx bikin. Li gorî biryara Encûmenê Nûnerên Amerîka dosyeya dadgehkirina Donald Trump Serokê Amerîka bo Encûmenê Pîrên Amerîka hate veguhestin. Û eger heye di meha kanûna pêşîn ya sala 2020 de Trump were dadgehkirin. Û Koşka Spî di vê derbarê de ragihand ku baweriya wan bi Encûmenê Pîrên Amerîka heye ku wê Trump ji van tometan bê tawan bike. Di dîroka Amerîka de du serokên Amerîka li Encûmenê Pîrên Amerîka hatine dadgehkirin ku ew jî Andrew Johnson di sala 1868 de û Bill Clinton di sala 1998 de û her du serok jî li Encûmenê Pîrên Amerîka bê tawan derketin.